Ji Îspanya bajarê Barcelona çûye Şengalê, li wê derê di nava keç û kurên Êzidî de karê hunerî dike. Muzîkjenê Kurd Xenî Mîrzo ye. Xenî ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Qamîşlo ye, 29 sal in belkî zêdetir li Barcelona li Îspanya dijî. Wî bi xwe li peymangeha muzîkê li Helebê xwendina xwe temam kiriye. Niha li Şengalê peymangeheke muzîkê bi navê Mîrzo Muzîk ava kiriye. Tê de keç û kurên Şengalê fêrî muzîkê dibin û ew bi wî karî, bi wî karê xwe hewl dide wan keç û kurên Êzîdî ji êşa ku dîtine bidûrxîne. Xwendevanê Navenda Mîrzo Muzîk jî berî demekê li Hewlêrê konsêrtek bi alîkariya peymangeha Goethe, Goethe Institut, ya Almanî pêşkêş kir. Xenî Mîrzo li ser Şengalê û karesata ku hatiye serê wê belgefîlmek çêkiriye. Belgefîlma wî jî di Festîvala Fîlman ya Dihokê ya Navdewletî de beşdar bû. Belgefîlm li ser jiyana hunermendekî Şengalê ye ku ji per şerê DAIŞ'ê direve û li Rojavayê Kurdistanê bi cî dibe. Belgefîlm behsa serpêhatiya wî hunermendê Şengalî dike. Ev adê mosîqî di heyî bi tir nêzîngî ruhê me ye, bi tir nêzîngî ruhê vê coğrafyê ne. Teban êke ev tembûr saz kirîn pîşiyê di me. Mozîk li ber guhê me çewtê dengê daka me ye, dengê bavê me ye, dengê xwişkê me ye, birayê me ye, gadeyê. Xenî Mîrzo muzîkjenê Kurd ji Barcelona hatiye li stûdyo mîvanê min e. Xenî bi xêr hatî. Zor spas, zor Destê te sax be. Sax be. Her karekî bikî Xenî baş dikî bi rastî. Zor spas dikim, gelek spas dikim. Bi rastî çiqas dikin em ez dihesim kêmayiyek, kêmayî gelek cem heye çimkî tiştê karesatî serê van. Min hez kir bêhtir behsa vê projeya xwe ya nû bikî. Tu tê de behsa hunermendekî dikî, çi ye serpiyatiya wî hunermendî? Ew hunermend ew jî navî Fehed Herbo berpirsyarê Peymangeha me li Şingalê ye. Yanî Weke çîrokek ji hezarên çîroka ku li cenosaydê çêbûn. Ev kesa dikanek wî hebû, instrumentê, amûrê muzîkê difirotin, muzîka xwe, hunera xwe kar dikir û distran, zarok fêrî muzîkê dikirin. Di qeba şev û rojekê de DAIŞ hicûmî mentiqê kir. Ev yekî wek min gotî ji hezarên kesa reviyan serên çiyê. Heft roja bê av û bê nan û bê tiştek serê wê çiyê, wê germaha vînî bi rastî Zehmetî gelekî zehmet derbas kirin gelekî heta dibêje yanî bi rastî heta niha nevegerabû serê çiyê em bi hev re wexta me belgefilm çêkirin me vegeran serê çiyê yanî rojek rojê di rojê nexweş dîsa derbas kirin ew dîmenê wexta ku ew zarok digiriyan gelek mirin di wê di wê germana havînî de yanî em jî bi rastî me roj nexweş derbas kirin gelek. Wa ew dîmen li ku derê kişandin wa li Şengalê? Ew dîmen li Şingalê ne. Çiyayên Şengalê? Çiyayê Şingalê û li bajarê Şingalê û li Xanesorê, li Til Ezêr gelek gund û bajarokê Şingalê. Ew dema koçber dibe diçe Rojava, diçe ku derê, çi bajarê? Tê Qamişlo, tê Tirbespiyê, tê Hesekê yanî fêrî muzîkê dibe û Têkilî û çêdibin nav kampên tî kampekî Kurdê me Êzîdî li wir jî çêbû li Rojava çêna bûa nav kamp nedî fêrî muzîkê dike zaroka fêrî muzîkê dike yanî jiyana xwe hunerî berdewam dike û dielimê jî muzîkê. Çi hîşt Xenî? Yanî zanî ji bo min çi balkêş e? Mesela tu bi xwe li Îspanya dimînî, li Barcelona dimînî. Di nava Îspanyolan de jî nas kirî, muzîka flamenco te derbasî nava Kurdî kir yanî vê jî dikarim bêjim. Lê çi hîşt ku tu dest bi vî karî bikî? Kekê Dilbixwîn ez dibêjim nizam heke ez ne Kurd bana belkî min tişkî dî bikira bes ino ez berî hemû tiştî ez însan im û ez Kurd im ew daxwazî ji her Kurdekî tê xwestin ino destê xwe bidê destê alîkariyê bidê destên van van rebena van feqîra van belengaza ev ev karîseta ku serê wa hatiye Ez hesiya min û wajibê me ez pişkî ji hunerê ji muzîkê fêm dikim dibê ez tiştekî bikim xebatekî bikim karekî bikim Bi rastî tiştên yanî tiştê bersiva wan zarokan wan keça wan xorta ji min re yanî zêdeyî perspektîvê min bû zêdeyî tiştên ku ez pê difikirîm. Ji bo wilo karê me roj bi roj geş dibe bi rastî gelekî bi sedan peymangehê derbas bûn fêrî muzîkê bûn psîkolojiya wan rehet bûn hêviyek wa çêbû. Di nava vê grûpa te de yanî Mîrzo Muzîk de keç û kur hene, kesên ku DAIŞ'ê revandibûn hene di nava wê grûpê de? Bi rastî hinek hene famîlyê wan bi sê DAIŞ'ê hinek hene hinek malbatê wan heta niha yanî nasna nizan li ku dirê ye. Taban hemî çik baz dane. Hatine li kona jiyan kirine, hatine serê çiyê, çûne Rojava, hatine Dihok, Hewlêr. Yanî pena ew ew tirs, ew cenosayd, ew karê ser serê wa hemû ka aîlê wa, tiştê wa, merivê wa hemû hatiye. Yanî ew kesa ew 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 êşa bira û xwe dê hemû dîtine. Ev muzîk alîkariya wan dike ku ji wê trawmayê bi dûr kevin rizgar bibin? Rastî piştî şerê alemiya dua muzîk û huner gelek di karîseta hat istemalkirin ji bona psîkolojiyan wan kesa rehet bê. Îca me tecrîbek min li Îspanya hebû li misteşfa li nav nexweşa ew tecrîbe yanî min got ez yanî bi rengekî hunerî em herin çimkî çand û hunera Şingalî gelekî zengîn e û gelekî dewlemend e. Me got dîsa wê çanda em fêrî zaroka bikin Ka bê çawa tecawuba we bersiva we çawa bû? Gelekî gelekî xweş bû bi rastî û dîsa yanî yanî tişkî ez ser bêjim roja pêşî ew peymangeh me vekir me digot qey 15 20 heb werin 300 400 heb hatin gelekî xweş bû. Ji bo wilo ez dibêjim muzîk gelekî alîkariya we kir nû hêviyekî bibîn pêşerojê hunermend ji wa derkevin wê hunera xwe biparêzin hem psîkolojiya we jî rehet bê niha gelek ji wa meselen Çend konsêra çêkin gelek ji wa çend konsêra çêdikin yani. Belbir dîtin yani stûdya gotê ji wan re konsêr çêkirin rastî min xwe hatibû saeta bultena me saet heft bû min dît çi profesyonel deng muzîk aranje yani eda awan li ser sahnê gelek ew proje te hîdî hîdî mezin dibe kek Xenî Piştgirî, alîkarî, derfet, îmkanên te çi ne? Bi rastî heta niha alîkarî ji muzîsyenê ê cîhanê bê sînor bûn. Ew na tij projektê we alîkarî aborî tune bûn. Projektê kêm in ji bo me çêkirin. Ew instrumenta alîkar dikin. Û sala çûyî ev şerê Ukrayna û Rûsya jî gelek alîkarî kêm kirin. Ewropa hemî jî berê xwe didin Ukrayna. Niha bi rastî yanî ême em bi zehmetî derbas kir. Ewa karê hikûmeta Kurdistanê ye, karê wizareta rewşenbîrî ye. Yanî gereke ev ev erkê wa ye bi rastî. Hikûmeta Kurdistanê gereke li xelkê xwe derkeve, gereke ne bes peymangeha me, gelek peymangehê dî çêke. Xelk bi rojana bi sedên mektûba, bi sedên telefona vedikin. Em dixwazin li bajarê Şingalê, li Sinûnê, li gelek Tilhizêr peymangehên dî vekin. Ji bo yanî hem psîkolojiya we rehet bê, hem xelk vegerin, hem çand û hunera xwe biparêzin. Eva Karekî profesyonel dikî ji hikûmeta Kurdistanê jî tê xwestin, ji wezareta rewşenbîrî jî tê xwestin, ji dezgehên din yan jî ji dewlemendên Kurd tê xwestin bi rastî ku alîkariya te bikin. Te hewl dayê hewl dayê xwe bigihînî hikûmetê yan jî wezareta rewşenbîrî ku bibin alîkar û Bi rastî ev riya we û bi riya Rûdaw Ez spasiya Rûdaw dikim ku ev firset da me em karibin yanî dengê xwe bigihînin hikûmeta Kurdistanê, dengê xwe bigihînin Wezareta Rewşenbîrî. Çimkî ev erkê wa ye. Erkê me hemû Kurda ye bes erkên kesên dewlemend jî karibin destê xwe destê alîkariyê bidin. Çimkî ev na hemî kes divên destê xwe alîkariyê bikin. Ya dua hikûmeta Kurdistanê berpirsyar e bi rastî. Wezareta Rewşenbîrî berî hemû şî yanî ji bo çi enstîtuya gotê telîfonê ji me re veke û ciheta Kurdî ji me re telîfonê veneke. Werin ji me re konsêrê çêkin. Yanî heta kesî me ne kes siyasmedar ne berpirsyarekî kesî ji me re tiştek negot em hatin ew xortan keça hatin Şingalê hatin vir konsêr çêkin. Gotê alîkariya wan kir. Gotê alîkariya wan kir. Ew jî tenê birin û anîn ne yanî ti alîkarî. Birin û anîn û ew konsêr ji war çêkir em spasiya gotê dikin bi rastî ev karekî pîroz e û gelek ew hat nawa kekê dibixwîn gelek psîkolojiya wan zaroka rehet bû gelek kêfa wan hat. Yanî heta ji me re dibêjin em dixwazin konser nedî çêkin li Dihok, li Hewlêr, li Silêmaniyê, li îca bi rastî ev na dîsa ez dawet dikim li hikûmeta Kurdistanê berpirsyar e ji vê. Wellahî serî li hikûmetê bide û hêvî dikim hikûmet bibin bibe alîkar yanî dezgehên hikûmetê hene ku piştgiriya van fon hebin yên hikûmetê piştgiriya van karên vî rengî yên hunerî bikin di serî de jî Wezareta Rewşenbîrî ya Kurdistanê. Gelekî spas Xenî Mîrzo xwediyê Enstîtuya Mîrzo Muzîk û muzîkjenê Kurd. Mala te ava. Zor spas.